فرماندار هێزên Sûriya Demokratîk qesedê hêviya xwe di mana hêzên Amerîkî li Sûriyê de dadiyar kirin û di heman demê de hişyarî da Amerîka da ku şaşîtiya xwe ya wekû Iraqê dubara neke. Mazlûm Kobanê fermandarê qesedê di hevdîtinekê de bi rojnameya New York Times re nerihetiya xwe derbarê planên Serokê Amerîka Donald Trump ji vekşana beşeke mezin ji hêzên xwe ji Sûriyê derbirand û amaje pê kir ku valahiya ku li paş vekşana hêzên Amerîkî li Iraqê hêştiye ku derfet ji Daişê re vebe û di vê ew şaştî dubare nebe. Navborî hêvî kir ku Amerîka hêzên xwe li Sûriyê bihêle, da ku karibin şanên veşartiyên Daişê ji nav bibin. Herwiha serpirestîya hêzên qesedê bikin, da ku bibin hêzek ji ewlehiya navxweyî li hundirî welê de. Fermandarê hêzên Sûriya Demokratîk Mazlûm Kobanê herwiha serbar kir ku eger Amerîka hêzên xwe vekşîne qesedê dikare astengiyan derbas bike û dê di şerên xwe de berdewam bike. Derbarê danûstandinên wan bi rejîmê re Kobanê got ku danûstandinên wan ne bi ber bûn û bê encam bûn û balkişan ser ku rêveberiya Serokê Amerîka bû rêger ji berdewambûna danûstandinan re. Li gor rojnameya navborî ku Mazlûm Kobanê bûye kesayetiyeke girîng jê Amerîka re û berpirsekê Amerîkî li ser gotibû ku li her tiştekî ew lê vedigerin. Lê peywendiyên wan hin pirsgirêk ketin tê de piştî ku biryara vekşana Amerîka hate hûlê. Lê tevî wê yekê jî tu zanyariyên zelal derbarê jiyana fermandarê qesedê tune ne. Bi tenê hin agahiyên ku li vê dawiyê hatine eşkerekirin.